یەکێتیا پارێزەرên Herêma Cizîrê derbarê êrişên dawî yên dewleta Tirkiyê li cî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bajarê Qamişlo panelek li darxist. Panel bi veşdariya rêxistinên mirovî, partiyên siyasî û nûnerên rêxistinên civaka sivîlê hat li darxistin û têda gelek mijar hatin nîqaş kirin. Ji wan sûcên dewleta Tirk û bêdengiya li hember wan. Panel bi daxuyaniyeke bi dawî bû, got têda teqezî li ser ku dewleta Tirk dewletek dagirkere û sûc û kiryarên dermirovî pêk tîne hate kirin. Herwiha helwesta civaka navneteweyî li hember kiryarên pêk tên hat şermezarkirin û weke şirîkên van sûcan hatin binavkirin. Di heman demê de teqezî bi avakirina komîteyeke şopandinê ji bo belgekirina sûcên dermirovî yên got dewleta Tirk pêk tîne hate kirin. Heger em li kiryarên niha got dewleta Tirk dike em lê binerin paşnav wênî dîrokî heye, yanî xelfiya wênî tarîxî heye. Ew jî girêdayî bi hişmendiya avabûna dewleta Tirk. Avabûna dewleta Tirk ji xwe ser qirkirina Kurda avabûyî. Yanî em vegerin li dîrokê binerin, dihê cara, sedê cara dewleta Tirk bin pêkirin kirine, sûcên şer jî kirine, sûcê dijî mirovahiyê jî taybet li dijî Kurda kiriye. Kiryarên dawî ê got dewleta Tirk kirin, domkiriye, wek bê sûcê got dike, sûcên domkirîne tekrar dike her salane, tekrar dike, ew jî binsaziya herêmekê dixe. Ev jî nav qanûna dewletî de, qanûna duwelî de, sûcê şer tê dîtin, sûcê qirkirinê tê dîtin. Deverên got, yani destpêkê em kabêjin insanên sivîl hatin hedef girtin. Li kêleka wê gelek ciyên got di xidmeta civakê kar dikin. Mesela ciyên karebê, ciyên avê û dibistan û nexweşxaneyên got hatin hedef girtin. Li gorî qanûnê navdewletî, gorî qanûna dewletî hema insanî jî hema giştî jî û li gorî itîfaqiyatên Cinêvê û itîfaqiyata Cinêvê a çara got di cewherê wê di naveroka wê de got gerek insanên sivîl di şerên him di nav hindirê dewletê de hûn di navbera dewleta jî got çêv gerek bên parastin. على الدوام tesisleri, enerji tesisleri